Vêga saet me tê bitir vêga saetê me hebine me normal pere. Wa tu dibînî. Tije xiyar li te hişk. Ya millet wekîliyê me ev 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 xwedî xwedî ji van mileta re tune ha xwedê wekîl be her kes bê xwedî. Dibînî ev hemî xiyar bûn yanî me hê jî me ji van sera me salatalık diçinî ev Dîcle DEDAŞ ceyrana me qut kir û ji ber ceyranê me û dibînin tev hişk bû. Walla baş xwe hûn dibînin me ev sera me me salatalık danîbû. Heta beriya niha çar pênc roja jî me salatalık me ji xwe re jê difirot. Normalden hê heta du meh, du meh û nîvê dî jî ev salatalıxê me yê dewam bikirina. Lê ji ber ku ev ceyrana me qut kirine, ceyrana me îro sê roj çar roj e ceyran em bê ceyran in. Û va hûn dibînin ji xwe tev giş hişk bûne. Me ceyrana me bi dînemoyî bû. Rojê du roja carekî me nîv saet saetekî me dînemoyê xwe vedikir me avdaniya me bi dînemo bi ceyranê me çêdikir. Û îro sê roj çar roj ku ceyran girtine va tu dibînî tev giş hişk bûn û ê me ê cînarê me tev hişk bûn. Normal ceyran qut nebûbûna me du mehê dî jî me ji va xiyara me yê firotana. Lê ji ber ku ev ceyran qut bûye îro sê çar roj e bê av in û tev hişk bûn. Zarara me bûye zarara me me du sê roja carekî me ta dixwe re 15 20 torbe xiyar me diçinîn yanî ji ber ku ev ceyran jî çû ew jî hişk bûn. Dixwazin ku yetkîlîkî ev milet wekîliyê me gava ku beriya seçima ha roj tên deh cara tên baş vurmîşî me dikin dibê em pişta we ne rojekî teng de em li ba we ne. Durumekî wisa ev gundê hanê Sêgirka zor ku 500 600 mal e 1500 seçmenî wî heye. Însanekî nayê deriyê me venake nabêje yaw ka hûn di vê tehrîtiyê de ne ka heqekî we ewkekî we hebe em li ba we ne. Yanî însan di roja teng de belî dibe gerçekten. Kes kes li vî gundî xwedî tune yanî ev gund bêxwedî ye kes lê xwedî dernakeve. Ê wela gava ku wisa be yanî ceyran tune be em bê ceyran nikarin tiştek jî bikin em ê çi bikin. Got ceyrana me bernedin yanî bê ceyran heyat sekine yanî adeta heyat sekine gava ceyran tune be.